بەڕەڤانکارên ئازادیە ڕاگەهاندنی گرتنا ڕۆژنامەڤانان شەرمەزار کرد و داخوازە ئازادکردنا وان کرد. ئەو ڕۆژنامەڤان و میدیاکارên ئاژانسا پەیامên مێزۆپۆتامیا، سایتê ژین نیوز یê خانمان، کەمپانیا پەل یا بەرهەمهێنانê û yekêtiya ڕۆژنامەڤانên Dicle û Firatê bûn. Weke ku operasyonên beriya niha jî hatine darxistin her çiqas bawekî aşkere sedema binçavkirina hempîşeyên me neyê aşkerekirin jî em tevek zanin ku sedema binçavkirina hempîşeyên me çi ye lewre em li Kurdistanê dijîn o bi salan el ser gelê Kurd zext û polîtîkayên tund têne meşandin di operasyonên qirkirina siyasî dijî Kurdan têne meşandin her wiha polîtîkayê pişaftinê têne meşandin Kurd têne înkar kirin zimanê Kurda tê înkar kirin û ji ber vê yekê jî li Kurdistanê şerek tê meşandin dijî Kurdan şer tê meşandin em jî li vê xakê dijîn perçeyek vê civakê ne o tiştê ku li xaka me li ser xaka me pêk tê zulm û zordariya ku li dijî gelê me pêk tê em ji vê yekê ji ra giştî a Tirkiyeyê û Kurdistanê cîhanê ra tev radgînin. Li demê bi serdagirtina mal û ofîsên mîdyakar û rojnamevanan polîsan kompûter, telefon û kerestên taybetên wan jî desteser kirin. Komalaya rojnamevanên Dicle û Firatê dibêje ev renga operasyon nikarin mîdyaya azad û Kurdan asteng bikin û bidin rawistandin. Ama biz ilk günden bu yana zaten Wekî ku em ji roja yekê ve dibêjin hevalê me ji ber karê rojnamevaniyê ji ber ku rastiyan digehiştandin gel hatin girtin. Her wiha ev heşt rojin ku dorpêça sersaziyan jî didome. Hevalên me bi armanca ku ragihandinê nekin û rastiyan dernexînin holê û eşkere nekin hatine armançkirin. Bi girtina wan tê xwestin ku peyamekî ji rojnamevanên din re jî bişînin ku ger hûn rastiya ji gel re pêşkêş bikin em ê jî we bi operasyonên bi vî rengî desteser bikin, tawanbar nîşan bidin û armanc bikin. Sernivîskarê rojnameya Xwebûnê dibêje girtina hevpîşeyên wî beşekî şerê desthilatê ye lê dijî gelê Kurd û mafên wan yên rewa. Jina pêva jî operasyonê bi vî yekê bi vî rengî ev ê pêk werin. Lê em virê bang dikin, bangî radar dikin, bangî desthilata AKP, MHP dikin, em vê peyamê didin çi dibe bila bive niha wekî ku çapemeniyê kirine bin kontrola xwe em ê wisa nebin yanî kî dibe bila bibe tiştê ku li ser xaka me dijî gelê me pêk tê em ê vê yekê rasta raş ragiştî ra ragînin û zulm û zordariya ku li gelê me tê kirin em bêjin nerêtiyê ku ser vê xakê têne kirin bi destê destilat tê bi destê em bêjin hevkarê wan pêk tê wê vê yekê şêla me va bê deşifre kirin em ê xeta xwe ku heta niha me domandiya a weşanê em bêjin niha pêva jî bidomînin çi dibe bila bive wê serê çapemeniya azad nikar bin bitewînin. Efserekê polîsên Diyarbekir Amedî gote dengê Amerîka operasyona girtina wan rojnamevanan li dijî komîteya ragihandina serbê PKK bû.